Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî dibêje ku ew ê yekem car vê agahiyê bi her kesî re bi parve bike û bibêje. Di nava gotinên xwe yên di derheqê şehîd Nûredîn Sofî de eşkere dike ku di kuştina serekê DAIŞ Ebû Bekir el Bexdadî di sala 2019 de Nûredîn Sofî roleke mezin lîstiye. Ebdî dibêje ku di dema agahî gihaştine ber destê wan Nûredîn Sofî israr kiriye, gotiye ev agahî rast in û heta dawiyê şopandiye çimkî baweriya wî hebû û di encamê de Ebû Bekir el Bexdadî hingî di encama operasyoneke koalisyonê û him jî Hêzên Sûriya Demokratîk de hate kuştin. Xurt di vî şerî de yanî bigire. Lê ber ez dixwazim vê jî bêjim, yanî ez ê cara yekê bêjim. Di mijara kuştina a Bexdadî de di operasyona ku li dijî Bexdadî yanî hate meşandin yanî dîsa rola hevalê Nûredîn tê de hebû. Rast e agahî hebûn yanî ji bona cê cê Bexdadî hinek heval hinek hevalê me bawer dikirin, hinek bawer nakirin. Teredûd hinek cem hinek hevalê me hebû di wê meseleyê de çiqas rast in ne rast in. Lê ê ku herî zêde pê bawer kir û şopand û û bi hevalê me erkdar ku vî karî dişopînin ku zêde pê bawer kir û bi xwe jî tê de îsrar kir wisa gav gav ji ber hev derxist heval Nûredîn bû. Heval Nûredîn digot ekîd ew e yanî va agahî rast in. Ew gerek va agahîne cidî bigirin agahiyê ku hatine. Û bi xwe jî şopand û piştre ekîd kir ku rast in. Ew ew hişt ku yanî yek heval Nûredîn hişt ku ew êdî ev bibe biryarekî giştî. Yanî mijara operasyona a li dijî Bexdatî were kirin bibe yanî biryarekî giştî him ê Qesedê him ê koalîsyonê ê her kesî û di wir de ew yekî hebû yanî rolekî wisa xurt û tê de yanî rolekî xwe hebû û di ew de jî hetanî yanî ev operasyon bi ser ket jî yanî her di ew jî yek ji aktorê esasî ê ku di nav de bû dişopand û û em bêjin tê de rol lîst. Yanî ez karim bêjim ew e yanî yek ji serkeftina operasyona ku li dijî Bexdadê hatî kirin yanî yanî mêmarê wê hevalê ew ê bû. Yani rêveberiya me de fermandartiya me de ê ku herî meşandî heval Nûredîn bû. Wî ji ber ku wî tê de israr kir wî.